Ez dixwazim rawestim ji Diktor Samî Rêkanî, çavdêrê siyasî, mamostayê zanîngehê ji Dihokê bipirsim. Diktor Samî mijara yanî Ukrayna û Rûsye li ser van her du herêmên Donbas û Luhansk cara em bêjin gelek gelek aloz e. Bi taybetî me behsê rêkeftina Minsk kir ku Rûsye dibêjîtin û Ukraynayê tohmetbar dike dibêjîtin ew in rêkeftinê cêbecê nakin. Eger na me hemî rêyên diyalog û aştiyê bi cih înan lê welatên Ewropî û Amerîkayê dixwazît me bikêşîte nava şerekî. Erê bi rastî jî tu vê şiroveyê rast dibînî welatên Rojava ne dixwazin Rûsyê bêxine nav şerekê wiha bi vî awayî? Silav bo te û Kenala 24 û bînerê hêja. Destpêkê pêtivî em bizanîn egerê te boçî ev aloziya û bêbawerî çêdibîtin. Her êkê layekê îttîham biketin. Eke em bêne mêjûya berî vê gavê tecruba Rûsî taybet li eke berêxidine Sûriyê ku karkenayê û berî hingî ji li Qurmê eke bînîn ku heman nefsî vî şêwey Piştbestin layenê Ewropî bi quwet û hêza xwe yanî bawer neke ku Rûsî dê pêngaveke wasa havêt. Ber hindê dîtina min vê nexlê gelek gelek metirsiyeke heye Ewropî Emerîkî eke hat û çû Rûsî ça çû Sûriyê de ku wa bawer nedike heta lehza dîmayê jî xwe dît ku hema şevekê de ku bijin şeveke rojeke de dît cêşa Rûsî Ya çûet Sûriyê de heman dem de eke berê xwe berî wî gavê jî berê xwe bidenê Qurmê jî nefsî tiştî nefsî muşkîlê hebûye. Yanî ê minayî de bûye Rûsî ku tiştekê wasa naket bes dîmahê carek wedî çûne tê de ve. Wextê çû tê de mesela rêkarkêne teamul gel wê ye îma tu vî herbeke alemî çêbîte. Çunku dewleteka newewî ye û kesê îstîdada vê vê çendê nîne û dewlet jî zîzî vê qerarê geleka bi zehmet e ku bide. Heta vê gavê jî qerara herba mezin gelek geleka bi zehmet e. Bes wî serdemî de pê tivê cayê ku di nefsî xeletî nekine ve. Ev rûke wek eku em bêjin wek tehdîrek yanî pitir pitir ya serşûr ket Ewropa û Amerîka ku da rêkê an jî xwe êmin ke ku heqîqet Rûsya wa dibêjîtin ku ti dexulê naketin. Heman wexit da Rûsî bi xwe jî Ya şendê tirsîtin ku ew rabît ezmekê çêken çunku wa stratejiyeka heyt vê minteqê de vê dorpêça Rûsî biken. Çunku şerek eken bêy paş ezbabê serekî di hingê cewherî ku yê vê meselê çi tişt in ku Rûsî gelek metirsî hey ew minteqeya me destê tuê de rêke bo Ewropa û rêke bo minteqa Behra û ewdiya ku heke hat û çû ew minteqa Ukrayna hate girtin Êdî tewaqkirina dorpêça Rûsî bo alema dîtinê dê gelek zelemend bîtin û dê piştî hingî dê ji bin çîte be. Ewa 2002 ê heta vê gavê kirî gotinî û cemaatê wî menayê ev hemî dê belaş çîtin. Wê ca ewê jî barî peyne ew bê tê îhtîmale ew ev pijava hemiyê hewl detin çunku eke berê xwe dê sinûrê ji bilî Ukrayna ew minteqê em bînê Ewropa Şerqî Ew ke hilfin NATO li hemî erda bi hecetê cuda û cuda hemiya girtî. Yanî cêşê wa yê li hemî erda dorpêça Rûsî hate kirin. Ev minteqa hema geleka hesas e û metirsî ye. Ber vê çedê her duka barî bi êko dinîne, bes her duka jî divê tene ke hat û çi muwacehe çêbû îhtîmal e şerekê gelekê mezin çêbîtin. Menaya heykiş tektîkekê diyerîtin. Êk, nevê layenê dî kontrolayê minteqê biket heman wexit de jî nevê şerî jî biketin. Vê gavê Rûsî tektîkeka hey. Ku dê ketin ez her nabînim şerê mezin biketin. Heman wexit da Ewropa û Emrîka jî her şerê Rûsî nake ke xwe tede xwe jî kir. Bes îhtîmal hindek aliyatê diyê tektîkî ger Rûsî bi kar bînin. Ça wextê li Efxanistanê bi kar îna ve axir yanî helle ku dibêjin ku li wê wekî em bêjin gerav têk bîtin wekî Efxanistanê tê de faşil bikin. Rêka aborî, sizayet aborî dûrpêça wê û gelek nuqtê diyê te kema celeb em ser paxvîn ka dê ça teamulê ger Rûsî ke ket hat û çû wê pêngavek havêt. Herî dawî Reuters dibêjîtin yanî li herêma Donetsk li wê derê dengê du teqînên bihêz hatiye ku di vê herêmê ca herêmê de cudaxwazên Ukranî lê ne ser bi Rûsyê ve ne. Aloziyên bi giştî li herêma Donbasê, havêtina mûşekan, kuştina serbazên Ukranî ji aliyê Rûsyê ve mumkin e ev wiha bike ku şerek serhel bide di her deqeyekê de wek ku Koşka Spî dibêjîtin mumkin e di çend saetên dahatî yan jî rojên dahatî dê Rûsye Ukranyayê dagîr biket û şerekî serhel bidet. Yanî ev amajeyên biçûk in ji bo şerekê mezin. A berî vê gavê belê ez ê behsê Ez jî behsê hin dikim. Bi dîtina min yanî şerê mezin de cayê ku dibêjim. Rûsî neşê tehemila şerekê gelekê mezin çêke çunku bi taybet ev şerê vê carê ê girtina Ewropî û Emerîkî û micitiya wê ku teamilkirina vê carê ger Rûsî wekî wê nabît wextê çiya Sûriyê de û wextê çiya Qirim de dê teamileka dî û hem yê dûpat ken û herû jî behsê wê çendê diken û her tehdîratê dine Rûsî eke hat û çû ev çende çêbû bersiva me wekî berê nabîtin. Manaya Emrîka û Îtîhada Ewropî nevê şerekî mezin çêken, bes heman wexit de eke hat û çû ev çendê çêbû ew dê mecbûr bin hinde rêka dine ber. Bes ema ev tiştê çêdibîtin ber bê baweriyê dîtina min eke Rûsî kar biket an şerekê biket tedexuleke eskeriya mubaşir naketin. Ew ê gelek şêwazê diyê tey ew Rûsiyê daxilî wê ew ê tecnîd kirî dê mesela ezematê daxilî çêket. Ser astê îdarekirina Ukrayna de têk det ku de mecbûr ketin tenazilata biket û Ewropa jî tenazilata biketin. Ev nêzîkbûneweyê bi sinûrê wê yanî çend qonaxa dê tê perîtin. Ez bar nakem ku hema şerekê êkcar hema biçîtin tedexulekê biketin û xwe di wê de bêyî bêyî yanî berçîngê xwe bînîtin, berpê xwe bînîtin. Ber vê çendê axivneka we de jî behsê wê çendê kiriye. Ku dê şiklekê tektîkî bît. Mena şiklekê tektîkî dubare kes neçe tefasîlê vê de. Bes dîtina min ew ê eve ye. Ew ê gelekê te yê bi rûsî ve ke tu berê xwe dê yanî nêzîkî 40 sedê hinde erdê 70 sedê xelkê rûsî bi zimanê rûsî taxivin û xelkê rûsya rûsî ve ye. Heke em berê xwe berê xwe bidinê heta di gotê rûsya biçik di wextekê de yanî ew hesab ken Ew tabiî Rûsye yanî piştî înhiyara Îtîhad Sovyetî ya bûye eger hindê ev Ewropa xwe nêzîk kirî eke ew xwe bînin ku cihekê wan e Ukrayna bi xwe jî digel wê çendê. Baş e Ev Doktor nuqteka Samî. ya serekî ye. Bes ez her dibêjim. Belê. Bes nuqteka muhîm e Rûsî dê gel gel çi ketin gel va layenê Rûsyeyê daxilî bi îtîbar ev xwe Ukraynî ne. Îhtîmalê gelekên mezin heye her de'ma wan biketin ku waqi'ê wêrê dest xwe ve bînin û daxwaza referandomekê bikin û daxwaza teleba Rûsî bikin û xwe biçine bi ser wê ve yanî eva ezemata dê çêket û heman wexت de pişt re jî di harîkariya wan ket. Ya di jî wa cêşeka dî heye em bênê Wagner. Eva hemî gava ew şêwê wextê nevê mubaşir şerekê gel dewletekê biket taybet wextê gel Emrîka bît an Îtîhad Ewropî bîtin ew evî ceyşê neyê nîzamî. Yê bi rêka şerîkatê wa teamulê bi rêka wa çîtin gorînê waqi'ê wa dewleta diketin li Sûriye ev bi kar îna bûye ser astê alemî jî gelek ciha ev bi kar îne ye. Dîtina min evê jî dê bi kar înîtin ev Baş e pirsyara dawî ye Diktor Samî ji kerema xwe bi kurtî. Dêtin hicetê. Tîcareta gaza sirûştî bi taybetî Nord Stream em bêjin di navbera welatên Ewropî Rûsyê serû 560 milyar metrên sêca salane. Erê welatên Ewropî bi sepandina sizayên aborî li ser Rûsyê amade ne berjewendiyên xwe bi taybetî li ser astê gazê, gaza sirûştî têk biden, rûbirûyî qeyranekê bibin? Ev e du nuqtê serekî vê me em daçîne ser vê nuqtê. Du nuqtê serekî yek ez ma ya girêdayî vî şerî ve yekê ji wa îdarekirina malî ye em bêjin stratejîya malî ku ferqe ji stratejîya îqtîsadî ku yekê ji wa mesela gazê û haceta Ewropa ku heta nêzîkî 47 sedê Rûsî dide dide Ewropa eke ev rêke bîne girêdin dê bide givaştineke geleka mezin ser ser Îtîhad Ewropî ser Ewropa hemiyê bi giştî bes metirsiya dîtirê ew e Rûsya ev ev demekê gelekî dirêj e karta gazê bi dijî Ewropa bi kar tînît. Ewa dibêtin rêka Ukrayna û rêka ew dorpêşkirina Rûsî ew vê gazê destê wê de bînîtin. Eke tu berê xwe xwe ez mayê kêşe ser ser mesela Asya Şerqil Ewsat jî ew rêkeftinê berî vê gaveke tu berê xwe bideyê li Qeterê û li Îmaratê mabeyna Tirkî mabeyna heta Herêma Kurdistanê. Heta biryara vê gavê ew vê dîmayê dijî Herêma Kurdistanê cizeke ji wê stratejîya ku du mihwerê hevdijî êk re bin êkê ji wa Rûsî û Sîn û gele Îranê ye jî ku jêderekê gelekê mezinê xazê ye. Eva divêt siyaseteka di gel xazê bikin destê Ewropa wa de bînne derê û pitir cihê xwe bikin. Heman wexit de Ewropa û gel Emrîka û rêkeftin gel duwelêt Erebî ku heta ku Herêma Kurdistanê jî dikevîte nav de Vêtin bedîlekî dî bîne ke hat û çû ev aloziye berdewam bûn ku Rûsî neşê bikite wereqeke karteke fişarê ser Ewropa. Vêt bedîlekî li vê minteqê bînin û bite de pitir şên dûrpêçkirina Rûsî bikin û pitir yanî kêmtir xesaretî hebî. Çunku ev rike Ewropî dûdil in. Taybet Elmanya. Yanî ev rike rêkeftinê tu yê ger Rûsî bite rêgê ku neşin bersingê tu Rûsî yanî şêwekê mubaşir bikin û û şerekê gel bikin. Ber vê eva dît ya ya giringtir eke dem hebîtin. Dest xoş Diktor Samî. Siyasa malî ye. Ya Emrîka mesela girêdaya bi dolarî ya bankê alemî ye ew jî meseleka diya dirêj e derfet nîne ku em sohbetê bikin. Ev jî nuqteka cewherî ye ya vê hevrikî. Li ser vê mijarê biaxivin Diktor Samî. Efû bike ji ber kurtiya demî. Tu her hebî Diktor Samî Rêkanî.